Ev nûçe ji bo xelkê me yê ku li Almanya dimînin gelekî girîng e. Ji bo kê? Ji bo ew kesên ku îqame heta niha nestandine. Wezîrê Navxwe yê Almanya dibêje, ew niha li gel Şamê kar dikin ji bo ku bigihên rêkeftineke bi lez, ji bo ew koçber û penaberên Sûriyeyê ku mafê rûniştinê wernegirtine, wan vegerînin Sûrî. Alexander Dobrindt ji medyaya Almanî re got, ew dixwazin îsal li gel Sûriyê bigihên rêkeftinekê ji bo vegerandina penaxwazên Sûrî yên ku daxwazên wan ên penaberiyê hatine redkirin. Her wiha got, di demeke nêzîk de danûstandinên wan li gel Şamê dest pê dikin. Ew ê kesên hem sûcdar û hem jî kesên ku mafê rûniştinê nestandine ji Almanya derxînin û vegerînin Sûrî. Wezîrê Navxwe yê Almanya got, girîng e ew kesên ku di nava civaka Almanî de kar dikin, întegre bûne, ji wan kesan werin cudakirin ku mafê penaberiyê nestandine û li ser alîkariya dewletê dijîn. Koçberên ji neteweyên cuda yên weke Ereb, Kurd, Îranî, Afganî, Pakistanî bi hêviya jiyaneke xweş û baş kanala Îngilîz derbas dikin ku ew kanal gelekî metirsîdar e. Hesab bikin yanî kanala derbaskirina wê kanalê ne wisa rehet e. Kêm kes bi saxî xwe digihînin aliyên din. Vê dawiyê du jinên Somalî û zilamekî din jiyana xwe ji dest dan. Lê çima? Ji ber ku dibêjin jiyana li kampan cehennem e, bi kêmasiya yani wê derê xwarin tune, vexwarin tune, jiyaneke xweş li wan kampan tune. Ji ber wê xelk xwe li kanalê dixînin û dixwazin biçin Îngiltera. Kurd, Ereb, Îranî, Efxanî û Pakistanî. Nasname cûr bi cûr in, lê armanc ji hemûyan yek e. Ew li benda arambûna pêlên deryayê ne, da ku swarî qeyikê bibin, di kenala Îngilîz re derbasî Brîtanyayê bibin. Jiyan li vir dojeh e. Zarok li vir in, Kurd, Ereb, Iraqî, hemû cîhan tê vir. Dixwazin jiyaneke wan a normal hebe. Welatên me wêran bûne, kavil bûne, sivkatiyê bi me kirine. Xebera nexweş gihiştiye wan. Roja şemiyê du jinên Somalî di wê rêya metirsîdar de xeniqîne. Rayedarên Ferensî jî ragihandin ku cenazeyê zilamekî din li çemekî nêzîkî bajarê Dunkirk hatiye dîtin. Nêzîkî 100 kes di demjimêr 3:15 ê serê sibeha roja şemiyê de li peravên Neufchâtel-Ardelu siwarî belemeke xirab bûn. Belema wan ku barê wê zêde bû, motorê wê xirab bû, ber bi peravê ve vegeriya. Nêzîkî 60 kes hatin rizgarkirin, yên din jî li gel hatina tîmên rizgarkirinê reviyan. Tevî dubarebûna karesatan, derbasbûna di kenala Îngilîz re berdewam e. Îsal hejmareke rekor hatiye tomarkirin û 32,000 koçber gihiştine Brîtanyayê. Jiyan li vir ne baş e, tu wek mirov nan naxwî. Xelk neçar e pereyan peyda bike ji bo kirîna xwarinê. Xwarina pêwîst ji bo her kesî nîne. Zêdeyî 5000 kes di kampê de ne. Lê tenê ji bo 1000 kesî xwarin heye. Her wiha du sê rojan carekê polîs tê û konan dibe. Xelk li ser kolanan bê betanî radizin. Tiştek tune. Rewş pir zehmet e. Em nizanin çi bikin. Ji ber vê yekê bi alîkariya Xwedê em ê di gihiştina Îngiltrayê de serkeftî bibin. Xelk ne agadar in. Hinek ji wan agadar in û hinek din jî ne agadar in. Lê ew ne girîng e. Ew tenê dixwazin biçin Îngiltrayê. Ew der ji mana vê derê baştir e. Ji ber li vir tu dimirî. Wate em çi bikin? Ya rastî heman tişt e. Eger tu li vir bimînî, tu mirî ye û eger tu biçî Îngiltereyê dimirî. Eger biçî nav deryayê ne piştrastkirî ku dijî, dibi tu bimirî. Lê ne girîng e. Em ê hewla xwe bidin û şansê xwe biceribînin. Piştî bigihine Brîtanyayê li gor rêkeftina dawiya di navbera wan de. Brîtanya wan dîportî Fransayê dike.